Sureyya Mihemed jineke ji Efrînê ye, sê sal in li Almanya dimîne. Sureyya li Zanîngeha Helebê beşê hunerî xwendiye. Dibêje ji zaroktiya xwe ve êdî wê ji hunerê hez dikir û xwişk û birayên wê jî hunerhez in yanî hema mal malbat hemû hunermend e. Binêrin çawa dike. Bi şûşe yan jî bi qizêzan gul û giya dixe nava hev berhemên gelekî ciwan pêşkêş dike. Dibêje dema ku ew li Helebê xwendevan bû berhemên xwe difirotin û pê xwe xwedî dikir. Fîçerek heye Zinar Şîno amade kiriye lê temaşe bikin. Ez zêro bes ez tiştê min hişkî baştir bî. Hemû berhemên hizr û destên wê ne li pişt me di helawîstî. Yê din yê din giya û dar in ne ev ev. Hebo dor ev hebo dorê yanî teşbîhê zêtûn dibê me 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 bi xwe nav. Sureya Mihemed ji dayikbûya Şamê ye û malbata wê ji gundê Xirêbê yê ser bi Şeraya Çiyayê Kurmênc, Efrînê ye. Yanî li Heleb min pir şixulî me'radî me me yê mektebê de min. Şûşeyên butlên bikarhatî pêkhateyê serekî yê karên Sureyayê pêk diînin. Wê li Helebê huner xwendiye û mamostayetiya wî biyavî bi salên dirêj jî kiriye. Ez çiçik bîm hew îşo ez finûn hez dikim ne bes ez im xokê min cî hene xokê min birokê min cî yanî em cî ne tene wîrasiyê înî em îşo no fen der çêdikin her kes Meselen noekê xwe heye. Ê min ez ensê finûn bî, min finûn xwendiye û em mezin bîm min dî îcbarî mehed meşerî hene ez ensê xiyatê bîm. Dirûnê yanî li Heleb bîm. Teqrîben sî sal ez li ensê bîm li Heleb. Karên cuda û bi paşxaneyên cuda Sureyya Xanimê bi şûşeyî durist kirîne. Lê efsaneya Şamaran, Nebî Hûriyê Çiyayê Kurmênc û Alayê Kurdistanê pişkeke serekî ya karên wê ne ku xelk ji wê dixwazin. Û ê cî Nebî Hûrî ê me ye yanî ala Kirmanc ê me ne yanî ez dixwazim hano çêkim em şa dibin û ê se ê dibîne şa dibe bi seraha. Hano wextê ez bes vedikim ez ala hano dîdinim pêşê min çiqo hano ê tê dikevin layfim didî dibînin nî cinkek Kirmanc çêdike. Bilfe'l yanî gî şo dibin û û yanî min re dibin her bijî ji te re ye. Aliyekê din yê karên zêde jêhatî yên evê xanima dayika pênc keçan û neviyên wê hene bi dar û giya ye. Ez eşeb û eşixilîm wekî yano textik û sergindiyano coz, bi'îv, sinobar hev no ewel şî min şixilî pê teqrîben li Heleb. Paşê me teqrîben me werşikê ji vekir. Ev karên bi giyayî û gulan hatine afirandin pêşwext û bi demekê dirêj amadekarî bû dihêne kirin. Ew bi heyvan dihêne hişikkirin paşan di çarçoveyan de dihêne rêzkirin. Nako mesela pelik tînim ez dikim nav kitabo ez ro dikim. Ez hûno dorik te min de'c de'c yanî pelkên dê min de'c pê Kêfa te ji re tê. Rê ez ro dikim meselen hediye ji min re tê gulek gul tên hişk dibin ez didim belkonê ê bi xwe hişk bibe ya kêler ez dikimê hişk dibe teqrîben ez yanî solike ez dêlim manê manê kufkî nebe gerek hişk bibe. Ev cihê Nebîhûrê, ev Nebîhûrê de ye. Bi tenê sê sal e xanima tijî dilê wê xema dûrketina ji warê bav û kalên wê hatiye Elmanya. Sedik ez sekim noka bî sê sal ez îl pirim ne ji mêje yanî hîn ez nizanim viro wed'ê viro çi we yanî hîn bîdeye. Bi salên dûr û dirêj ev karên destî yên Sureyayê li Helebê durist dikirin Bariyê jiyanê bû peyda dikir. Ez ji bi cimlê dişxulî. Qîzik hebîn yanî qîzê opê min hebîn min ro hori dikir, min cê ro model çê dikir, min elimand û ez dikimê ez min dido gindê min got çêkin. Hevno kulfetê min diçû cem wan û bi cimlê diçandin şewmê, humsê. Erê erê no bin pir îstîfadê cê dî. Wekî wekî yanî beb riz sar ji me ro. Berhemên wê bi başî dihêne naskirin û beşdarî pêşangehan jî dibe. Lê duristkirina karekê mozaîkî û jineke ji şûşeyî bi qebareyekê mezin yek ji hêviyên wê ye. Ez kî meselen cinkeke bi zeyê kirmancî ez kî çêkime. Bi cobê pir ê rind derkevê elwan elwan hono ê noko li cem lewhe heye ez kî çêkime mezin e bes teqrîben metir bi zêde yimkên ez kî min resim kiriye di cinik sikinîne derektor kilekî gindî sikiniye. Li her cihekê mala biçûk ya Sureya Xanimê û du keçên wê yên hîn jiyana hevjîniyê pêk neanî berhemên wê hatine xemilandin û mîna pêşangeheke herdemî û berdewam di guhertinê de ye. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya. Dest xweş Zinar. Tiştekî baş bû ev berhemeke programa Diaspora bû ku hevkarê min Hêmin Abdullah li stûdyoya Dusseldorfê pêşkêş dike. Spas we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînit xweşî bi xatirê we.